Ev gundê ku di navbera çiyayên asê de ye, gundê Hatekê ye. Li navçeya Paloyê ya Elazîzê ye. Vî gundî di sala 1973-an de zarokek anî dinyayê ku niha çavê hemû Kurdan, Tirkiye û gelek welatên cîhanê li ser e. Ev gund, gundê namzetê serokkomariyê Selahedîn Demirtaş e. Bapîrê Demirtaş ji ber hezkirina li hemberî Selahedînê Kurdî navê Selahedîn lê kiriye. Ew cewher te de bi. Ew dema zarok jî bû min ew cewher tê de didît. Qet weke zarokên din li kûca kulanan nedilîzî, tim ders dixebitî. Zarokeke pir meraqdar bû, serwext bû. Rojek Birêw Nûreddîn dema li bajarê Muğlayê zanîngeh dixwend hate girtin. 12 sal digirtîgehê dema, Demirtaş dema diçû zindanê serdana birayê xwe dikir, rastî heqaret û te'dayiya leşkerên girtîgehê dihat. Tove Kurdayatı ya Malbata Demirtaş li gundê Hatekê û li vî xanî tê reşandin. Gelek caran di vî xirbeyê de ku berê xaniyê Malbata Demirtaş bû, hereket û serhildana Şêx Seîd dibû mijara Şevbihêrkan. Çîroka Demirtaş ku li vî gundî dest pê dike, li taxa şehîdlikê ya Amedê berdewam dike. Ji ber ku malbat koçberî Amedê bûye, Selahedîn Demîrtaş jî li taxa şehîdlikê mezin bûye. Zarokatiya wî di nava van kuçe û kolanan de derbas bûye. Ev dikana teîsîsata avê ya bavê wî Tahir Demîrtaş e. Demîrtaş jî di zarokatiya xwe de nîv roj li ber destê bavê xwe xebitiye û nîv dan jî çûye dibistanê. Ders û xebat di nava hev de bûye. 24 yıldır esnafım burada, 45 yıldır... Estan bir süpeyn salim berberim. Temen emin u Serok Demirtaş yeke. Ama havali hev bun. Ev li berdesti bavi xwe di dikana tasisat avi de tixebiti. Em her ikim hefteyi du caran diçun be hevra topet listin. Em be hevra diçun gola hazari. Qat ne dehişt em desti xwe bavijin berika xwe ve haqqe çun u hatname xwarin u ve xwarname de da. Keseki pir baş bu. Selahedîn Demîrtaş dibistana Seratayî navîn û amadeyî li Amedê dixwîne. Piş re fakulteya hiqûqê ya Enqereyê qezanc dike. Di ciwaniya xwe de qet eleqeya wî bi polîtîkayê nebûye. Li gorî gotina Demîrtaş, komkujiya Helebceyê û kuştina serokê hepeyî Amedê Wedad Aydın bandoreke mezin lê kiriye. Ve ew bi kurdbûna xwe hesiya ye. Demîrtaş piştî ku dibe parêzer di sala 2006-an de dibe serokê komeleya mafê mirovan a Amedê. 4 sal bro bi şef em bihevra komeleya mafê mirovan xebitiyan ji dil vê işê çê dikir. Yani baz dida, duxand, dinivsand, godar dikir. O insan ki zîrek bû. O insana aciz nedikir. Yani herî serokê şaha Amedê bû. Komala mafî mirom vaxtê min bevrat xebitiyan. Yani ez serokim ez bêjim çi hayî min e. Tiçek ava ne dikir. Selahedîn Demîrtaş di sala 2007-an de li Amedê cara yekemîn bu parlamenterê ser bixwe. Di 2010-an de bu hevserokê giştiyê bedepî. Piştre re Stêrka Demîrtaş geştir bû. Di sala 2014-an de bu namzetê serokatiya Tirkiyê. Di vê giştpirsiyê de ji sadî 9.76 deng wergirt. Di sala 2014-an de jî dibe hevserokê giştî yê hedepê. Di çarê mijdara 2016-an de li Amedê hate girtin û niha digirtîgeha tîpa E ya Edirneyê de. Selahedîn Demîrtaş li girtîgehê wextê xwe zêdetir bi xwendin û nivîsandinê derbas dike. Li zindanê pirtûkek çîrokan a bi navê Seher dinivîsîne û pirtûk bi şêwezarê Soranî û Kurmancî jî tê wergerandin. Pirtûka Seherê di demeke Kurd de li Tirkiyeyê neşaş bim hevde çap caran hat çap kirin û nêzî 200,000 kitêbên wî hatin firotin û di li Tirkiye jî
ket em bin nav listeya ku pirtûkên herî zêde tên xwandin. Demîrtaş di girtîgehê de jî dev ji sekna xwe ya polîtîk berneda. Em derbasî rewîrê dibûn, em derbasî em bibêjin nexweşxanê dibûna. Wê demê ku em hem li hev rast batina, wê demê me merhebatî dav, lêbelê rêberberiya zîndanê ew maf şî wê demê bi sermeda datin. Çawa hûn dikarin em bibêjin merhebatî binevin, çawa dikarin selah bidin ev? Silhedîn Demîrtaş di hilbijartinên 24 Hezîranê de tekane namzetê Kurd ê Serokkomariyê ye. Di dîroka Tirkiyeyê de cara yekemîn e ku siyasetmedarek li zindanê dibe namzetê Serokkomariyê. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.